Û alimê me dibêjin, Nêta mirov çêtir e û bixêrtir e ji karî wî. Ji ber nêta durist ya ji bo Xwedê, adetê dike îbadet û mirov xêrê ji xwe re jê dihilênê. Û nêta xirab îbadetê xira dike û betal dike. Û Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de dibê, Wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisîna lehu'd-dîna hunefa'a we yuqîmu's-salata we yu'tu'z-zekata we zalike dînul qeyyîma. Yanî Xwedê emrê ehlê kîtab û ji xeynî wa her kes emrê wa bi tiştekî nekiriye. Ji bilî ku îbadetê ji Xwedê tenê re bi duristî bikin û şirîka jê re çê nekin û bi dînî wî bigirin û qîmetî wî nas kin bi kirina nimêja û dana zekatê û her wiha bibne henîf. Û mana ku yek bibe henîf yanî berê xwe ji hemî dîn û ola biguherê û tenê Berê xwe bidê dînê Îslamê, dînê Xwedê, we zalike dînul qeyyîme, yanî ew e dînê rast, ew e ola durist. Û Xwedê Teala di ayeteke dî de dibê, Len yenalallaha luhumuha wela dîmauha, welakin yenaluhu teqwa minkum, yanî nagihê Xwedê ne goştê we û ne xwîn û qurbana hûn didin, tenê Teqwa Xwedê û tirsa jê û nêta wey durist û îbadeta wey bê kêmayî digihiyê de, dema bindora wê li civata we bi başî çê dibê. Û ew jî ji bo me ye heta em razîbûna Xwedê ji xwe re qezenc bikin. Û kurê Ebbas, Xwedê Teala jê razî bê, digot, Ehlê cahiliyetê berî Îslamê, dema qurbanek digurandin, Xwîna wê bi Kabê ve dikirin û misilmana jî dixwest ku halo bi vî şeklî bikin ev ayeta pîroz daket ku tiştek jê nagihê Xwedê ji xeynî duristbûna we û teqwa we. Û di talî de tiştek ji Xwedê nayê veşartin ji ber Xwedê dibê, Qul in tuxfu ma fî sudûrikum ew tubdûhu ye'lemhullah. Yanî bêje eger hûn tiştekî di dilê xwe de veşêrin yan hûn hişkere bikin, Xwedê pê dizanê, ji ber Xwedê bi her tiştî dizanê û tiştek jê nayê veşartin.